Tixûbê Tirkiye û Îranê 500 kîlometre dirêj e. Her du welat bahê 7.5 milyar dolara her sal bazirganî digel êk dikin û her sal 1 milyon Îranî seredana Tirkiye dikin. Li heyva Nîsana borî, demê Serokê Tirkiye Abdullah Gul mêvandariya kombûnekê li ser Efxanistanê digel hevberê xwe Pakistanî û Efxanî kirî, Îran êk bû ji kêm welatan ku nênerek bi pileya serokî nehinardbû. Elliot Hentov, şerezayê têkelê Tirkiye û Îranê dibêjit, ew dizanit ji ber çi. Îran bi duristî dilxweş nebûye biramberî Tirkiye û çi caraş nabit. Hentov dibêjit rêberê Îranê çavan pendê narabit ku welatê ku berî 30 sala demê şorişa Îslamî nîveke Îranê dewlemend nebû, lê evro du cara pitir ji Komara Îslamî dewlemend e. Dema tu cîrana xwe dibînî ku welatekê zordarê paşkeftî bûye û nîkeyê bûye modêlek û rêberek, tu zor pê narehet dibî û ev e kar dikete ser têkelên siyasî. Qebûlkirina rêberatiya Tirkiyê pêngaveka zor dûr e bo Îranê. Li sala di vê dumahiyê têkelê siyasî navbera Enqere û Tehranê gelek hatine guherîn. Evro Tirkiye hêzeke serekî ya siyasî û aborî ye li Rojhilata Naverast. Aboriya wê aboriya 16 ye li cîhanê û Îran bo qazanc û hevkariya aborî berê xwe dide Enqere. Tirkiye navberiya kêşeyeke Îsraîl û Sûriya kiribû. Her wisa di aşbûneke siyasî de Lubnanê pişikdarî kir û bizavê diket rêberê Sûrî û Siûdî bigehînte êk. Û wekû pişkek jê stratîciya wê ya derve, Tirkiye ya rola Îranê jê stînit, wekû beravankara Musulmanê di bin dest. Vê dumahiya Enqere ragihand ku biryar daye devereka sazkarî li deverê Felestînê pêş ve bibet, her çende Îsraîl dijî hindê ye. Heyva borî hêrişa Îsraîl li ser koma gemiyên harîkariyê bi rêberê Tirkiye bo Xeze, rola Tirkiye diyar kir wekû piştevanekanî bo Felestîniyan. Rola her wek dibêjinê berevankarê mustezafîn û yan bindesta li herêmê û cihên din li rabirdûyê Îranê bi tenê beşekê wê rolê leystiye. Renge Îran xwe wek rêberek dibîne ji ber şorişa wê, belê li rabirdûyê bi tenê Îran hebû. Nûke bijareka baştir bo Îranê heye ku Tirkiye ye. Renge Îran du dil e beramberî rola Tirkiye, lê Enqere rişt e ku nehêlit kiryareka leşkerî li ser bernama navokî ya cîrana wê bête kirin. Karbidestê Tirkiye vê dumahê li Washington bûn bo berevanî li dengnedana hikûmeta wan li ser gera vê dumahiyê ya tolit Netewetêgirtî dijî Tehranê. Namktan, balyozê Tirkiye li Amerîka li ser hindê dibêjit. Bi ragihandina cizayan yan bikarînana hêzê li dijî Îranê ziyana herî mezin bi Tirkiyê dikeve. Eger ji me bête xwestin ku ziyanin kiryarin li dijî Îranê qebûl bikeyn, tiviye delî vê ji bidene me ku diyalogeke çalak li gel Îranê bikeyn. Em cîrana Îranê ne, em wekî hingo 10,000 kîlometra li Îranê dûr nîne. Vê rêberê Îranê ku çavan Tirkiye narabit hizra wan çi bit li ser zêdebûna egera cîrana wê li herêmê, Tehran, Tirkiye her bihêzeka baş dibînit. Îran jê derê duwê gaza xurist e bo Tirkiye piştî Rûsya. Û Tirkiye wekû dîwarekê ye li ser tuxîbê Îranê beramber zêdegavêt welatê hêzariyet NATO li Rojava û heta pileyeke Îsraîlê. Lê şerezayê wekû Hentov dibêjin heke rola Enqere li ser cîhana Musulman egerê bikete ser hebûna Tehranê li Cade Erebî, renge destkefta Tirkiye bibîte egera bêhêzbûna Îranê. Ev raporte ji pişka Kurdî ya Dengê Amerîka hate belavkirin.